Kobanê kirin behane û ew şerên ku li qewimîn ji bo ku em bikaribin li hember wan derkevin. Me yekî me planekî pir berfireh amade kiribû. Di vê mijarê de di qonaxa çarem de Me hewl da ku em planeka wiha berfireh birêve bibin û li aliyê aborî de em gelek projeyan pêşkêş bikin wekû pira ku me pêşkêş kiribû. Û em ji vir dibêjin ku heya niha tu projeyên me nîv nemane, me hemû cîbicî kirine. İlan ettiğimiz 25 öncelikli dönüşüm programıyla da Me ew ê ku me berê jî aşkere kiribûn di qonaxa duwem de sadece başında bulunduğum hükümetler me me di vê mijarê de aliyê hikûmetê de gelek proje me pêşkêş kirin û Me di mijareka gelek giring di demeka gelekî giring de em têper bûn. Partiya me di hilbijartinên berê de me dît ku partiya me di hilbijartinan de nekarî dengên pêdivî bigirin. Di nava partiya me de piçek xemxwarî hebû. Piştre jî me dît ku me dît ku di nava partiyê de hinekî dilşikandin çêbû. Belê wekû ku me di gotara xwe ya balkonê de pêşkêş kir, me min bi xwe wekû hedefek li pêşiya xwe dana. Me tu carî me hewl neda ku em Ji AKP'ê dûr bikewin û em niha dibêjin ew rojeka nû ye ji bo AKP'ê. Me di hilbijartinê de Hezîreyê de me dît ku dema ku me bi dengekî kêmtir girt, me her tişt li ber çavan girt. Belê niha jî em dibînin ku Aliyekê divê ku were teqdîrkirin ew me jî her tiştê xwe bi rêve bir û bi awayekî pir baş me kar û xebatê xwe bi rêve bir û me jî got ku em bê wî welatê em yek deqe jî welatê xwe bê hikûmet em nahêlin. Hinek aliyan radigihand ku dê li Tirkiyê rewşeka bê hikûmetî çê bibe û hemû jî li benda wê yekê bû. Hineka digot me nehişt ku Tirkiye bi tu awayekî bê hikûmet bimîne. Me di parlemanê de wekû komek çêkir ku li gorî vê rewşê jî em tev geriyan. Me dît ku di heman di vê rewşê de pkk, DAIŞ, KPC li Tirkiyê gelek hêrîş pêk anîn û li hember me şerekî pir dijwar ragihand. Min jî di vê di vê rewşê de min gelek ferman dan, min gelek telîmat dabûn. Me got ku madam li Tirkiyê hêrişek hatiye ragihandin, li hember Tirkiyê hatiye armancgirtin, û hemû navçeyên Tirkiye, hemû bajarên Tirkiye, hemû navçe û hemû gundên Tirkiye em ê me biryar da ku em li hember vê yekê derkevin û li dijî terorê şer bikin. Me li hember vê yekê tu gav paş de neavêtin û me şer berdewam kir. Û em heta niha hatin. Di vê mijarê de niha de em dibêjin ku divê divê rewşa niha de hikûmeta nû û hêrişên ku di demên bihurî de li hember Tirkiyê hatin pêkanîn. Objektifliği bağlamında, uygulaması bağlamında ve û bi awayek me bi awayekî objektîf hereket kir û niha da jî me rewşeka pir baş derket holê û me encamekî baş derket holê. Bu sonuca katkıda bulunan bütün Di vê mijarê de me encamekî pir baş derket holê û em li vir ve tabii seçmenlerimize em hemû teşekkür bir borç biliyorum. Em dengdarê hemû endamên xwe û hewlatiyên xwe ne û yên wan in ku dengê xwe dane AK Partiyê û em niha di vê rewşê de di vê qonaxê de em dibêjin ku madam ku xelkê me baweriya wê bi me hatiye û dengê xwe daye me em niha de jî em ê digel gelê xwe bin. Û niha da jî ew e ku hewletiyekî Komara Tirkiyeyê ez dibêjim ku me gelek cara em ê bi hêjayî em ê bijîn. Bu konuda emeği geçen bütün arkadaşlarıma. Û niha da em dibêjin ku Ewên ku di vê rêyê de gelek xebat kirine, ewên ku bi me re xebat kirine em wan bi bîr tînin û em wan wek ku hêja dibînin li cem xwe. Ez li vir bi awayekî pir eşkere dibêjim, em bi xwe li 81 bajarên Tirkiyê em geriyan û me gelek peyman dane gelê xwe. Yine sözlerimiz vaatler dışında û me peymanên xwe jî heta awayekî bi cî anîn û em niha jî em dibêjin ku em ê reformên xwe pêk bînin. İnşallah bir gün hayata geçecek olan û em dibêjin özgürlükçü Türkiye Büyük Millet Meclisi ve milletin iradesiyle yazılmış sivil bir anayasa içinde û em dibêjin em ê makeqanûneka pir baş pêk bînin û hewla me jî ji bo wê yekê heya niha jî Me gelek komîte pêk anîn di parlemanê de. Özellikle ana muhalefet partisinin sebebiyle yarım kalan Ji ber ku partiyên din li dijî me bûn, hinek xebatên me di nîvî de man. Belê em hewl didin ku makeqanûneka nû Ji bo Tirkiyê em cîbicî bikin û em em dibêjin ku em ê di dawiyê de ev yekê pêk bînin. Û di mijara ku tekoşîna li dijî terorê de me gelekî hêriş pêk anîn li dijî terorê. Me li Dêrik, li Warto, li Şirnex, li gelek cihê din me me hêriş pêk anîn li dijî wan. Me operasyon pêk anîn li dijî terorê û heya niha jî me encamê pir baş girtine. Me hewl dane ku encamekî baş bigirin ku em dibînin em şehîdên me em bi bîr tînin li vir. Û em hêvî dikin ku rewşa malbatê wan pir baş be em digel rewşa malbatan in. Bir başka husus ekonomik istikrar. Û mijarekî din ew bû ku me got bila aboriyeke aram ji bo Tirkiyê çêbibe. Herhalde herkesin önünde var. Û me gelek xebat ji bo wê kirin û ew xebatê me jî li ber çavê hemû aliyan in. Hinek aliyan hewl dide ku qeyran çêbibe li aliyê aborî ve û li benda wê yekê bûn. Lê em niha dibînin ku hewldanên me yên aborî gihiştiye radeyekî pir baş. Û em di em di rewşek û qonaxeke pir baş de ne. Güven endeksi, reel güven kesim güven endeksi hepsinde son derece parıltılı bir Em heya niha ekonomiya me aboriya me bi awayekî pir baş pêş ketiye û Xwedê jî em hêvî dikin ku alîkara me be. çerçevesinde de kimsenin ekonomimizin verileriyle oynayacak Û spekülasyonlara em gitmemesi biryarên ku me dane jî em rê nadin ku tu aliyek li aliyê aborî de qeraran li dijî me bide. Û niha hikûmeteka me heye yek em em dibêjin ku em rê nadin ku tu alî bi Aboriya me yariyan neke. Em dibêjin ku niha şûnda jî dê hikûmeta hikûmeta dad û geşepêdan dê berdewam bike û û em hewl didin ku ew.